Ez birê Ehmed Sîdo me, navê min Ebdû Sîdo e. Çîroka birê min, birê min dihî mehê niha sala 2013 hate girtin bi destê hevalên PYD. Hatin girtin ji taxa Şêx Meqsûd Xerbî pişa mala wî ew girtin û got em kê di pirsa jî bikin û got em ê ji we re niha vegerînin û hew bû yanî çûm ser hev da çûn. Em çiqa ketin pê em lê geriyan dibê ne li cem ye me negirtiye. Heya got ew nexweş e jî nexweşiya rebû vê re ye. Me dermaneyê wî bir derman jî ji me teslîm nebirin yanî got dermên teslîm bikin. Xebera me ji wî tune bû me tu carî ew nedît ji ber ku em lê digerin dibê ne li ba me ye. Xwedê Melumat me re çê bûn ku ê di hepsa cem Mixselê Cezîrê de ye. Heya 2015 melumat ba me hene ino di wê hepsê de wî. Piştî wê jî xeber qut bû. Em nizanin tiştî ser nizanin heya niha. Lê kî mesûl e em daxwaziyê ji kê dikin? Xwedê ê ku PYD ew pirsiyar e ji ber girtina birê min de. Yani wan girtiye bi destê hevalên wan hat girtin û ew mesûl ewel û exîr in yani. Fe îro jî ev etrafê mutehawê rû dinin divê berî behsa vê meselê bikin. Îro hepsa spî bikin. Divê hebs bûş bibin. Ti kes tê nemîne yani. Û em daxwaziyê ji munezemateyê dwelî dikin û ê medenî dikin, ê hiqûqî dikin û ê însanî dikin û ji partiyên kurdî dikin ku yanî heya niha çarenivîsa wî ne diyar e. Divê yanî heleke ji vê meseleyê re bibînin. Ma ne ew tenê li birê min tenê jî yanî gelek in û hûn jî zanin yanî Idrîs Elo û gelek jî hene yanî.